Li bajarê Amedê çardemên pêşengeh Kelûpelên Cotyarî û ajaldariyê ji aliyê jora bazirganên Amedê û ji aliya Amedêkarê bi navê Mezopotamyayê ve hate amadekirin. 38 kampanyê ji 19 bajaran beşdar bûn. Ji Herêma Kurdistanê jî şandeyek karsaz û cotyar amade bûn. Pêşengeh di destpêkê de bi stranên koma zarokên ber astengdaran ve bi axaftinên berpirsên saziyan ve hate vekirin. Dûvre hemî rayadar û serokên sazî û komeleyan qurdalê birîn û di nava pêşengehê de geriyan. Armanca vekirina pêşengehê berpirs wisa amaje pêkirin ku xwestinê cotyar û kampanyayan bigihînin hevdû û feyde bigihînin aboriya bajêr. Fuar memleket marı zav faydalı ihtisas fuarıyor. Kayma anavavonu mektep memleket ma yev tarım memleketi. Nüzdi mavacı ki nüzdi çer hınzar çarse hınzar dönüm memleket ma tarım arazisi estu. Tarım arazisi inke neve tarım çi tenanıyor yani çi growtuş ronayış niyo. Hini modern tarım voni. Hini drone voni. Hini aykı sulama sistemi hini modern sulama sistemi vazı. Ön fuar en zaf fayda ay benu. طبعا ام وك جورا بازرگانيا دوكي و اكاديا جورت بازرگانيا كردستان ام افريقيا حاضر بوين الفيرا وهمي حدثها وهمي معرضه وبيشنگاه ام حاضر بين مؤتمرات و چونكو ما براينيا توقيع كري يا امضا كري سال 2011 و 2017 دي سال دوكي ما مقام كر آمد شوا باجيرت يت متقدمة يت بيشكفت يت ناحية زراعتي دا ام وك شركات زراعية دوكي ودائرة زراعة دوكي وك مهندس وك خبير وك فلاح افريقيا شنا بين چل كسا ام حاضر بوين الفيرا Cotyar û xwediyê kampanyayan tînin ziman ku bajarê Amedê Herêma Cotyariyê ye. Du salên dawiyê de şilî çênebû. Rewşa cotyariyê perîşan bûbû. Vêga şîlî heye lê vê carê jî dibêjin kelûpel buhabûne. Em caran û em beşdarî vê fuarê bûn. Weke em bêjin ez bawer nakim weke fuarê berek wiha em bêjin zindî be pir beşdarbûn jî kêm be kêm xuyaye warê. Mesela te berê min ayn ev bixwe li vê derê em bêjin ji nêzîka 20-25 hev dewleta hinga fîrma dihatin çend sal berê. Niha mixabin ez bawerim çend hev karsazê ê dihokî ê başûr çend hev hene jê pevtir min kes nedîte. Fîrmayê biyanî jî pir tune îsal. Birastî çima wiha ye hem bi giştî jî weke resesyon nîv resesyonek li welat heye. Rewşa cotkara tune ye far jî yani tiştê serê meriyan nakin me kes nikarin bikirin. Bahayê tiştêk em bêjin 100 milyon bû 100 milyar bû ew tişta bûyî nika trilyonkî kî bikirin. Ew ji xwe cotkar ji me kişa zirar kiriye. Heqê ceyranê em nikarin bi dernaxînin. Pêşengehê de ji motor, romok, yaylî, dron, makîneyên dermankirina erdî, komkirina kevran ser erdan, toxumên xwerekan, gübre, zîlên dar û zebze û feqiyan bigirin heta dermanên heywanan hatin pêşkeşkirin. Di pêşengehê de pêşbirka şahçıwana golkan jî hat li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.